Îro careke din gelê Qamişlo li dijî bihabûna nirxê sotemeniyê û kel û pelan li qada bûn. Xwepêşandêran gotin ku xêr û berketa welêt zêde ye, lê gel birçî ye. Her wekî daxwaz ji aliyên peywendîdar kirin ku li biryaran vegerin û rewşa gel li ber çavan derbas bikin. Ev qerara ku derketiye ev du meh em çalakiyê dikin ji bo xatirê qerara ku derketiye qerara ku zêdebûna rexnê mazotê û tesîratê wêna em ji bo wê derkevin. Ev du mehê em derdikevin yek berpirs nehatêne gotî çi doza we yê ragihandin digîn wa bes ewana cê xwe ranabin. Em jî bi dem cê re ne, em jî bi Sûriya yek yek Sûriya bin, em jî ji hiqûqê netewê Kurdî û her netewî em dijî em dijî şewreşeke em naxwazin em bêjin Sûriyeke vegerîn şewreşeke bes miletê me demirîn. Yanî îro neft û genim û xêr û xêratê wêna li cem me li Cezîrê hene xelkê me Cezîrê feqîr in.